Belê temaşevanên birêz vedigerim mijara seredana James Jeffrey şandeyê taybetê Amerîka bo Sûriyê bo Rojavayê Kurdistanê bizanibin bi çi mebestekê seredana Rojavayê Kurdistanê kiriye. Ez ê vê mijarê li gel mêvanê xwe Hejar Elî endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê gotûbêj bikim. Niha bi awayekî rasterast tevlî bultenê dibe birêz Hejar hevdema te baş be. Destpêkê de dixwazim wê yekê bizanibim kengî James Jeffrey gehişt Rojavayê Kurdistanê û wê kengî li gel herdu aliyên Kurdî bicive. Birêz Hejar. Çava bi xêr û bi xêr û silamat. Silav û rêz ji temaşevan û guhdêrên qenata Ark re. Wek hûn dizanin rewşa Sûrî bi tevayî di çi astê de ye û bi taybetî jî rewşa miletê Kurd li Sûrî astengiya tê re derbas bûbû ji parçebûnê û dûrîhevbûnê û hinek nakokiyên berçav hiştin ku ev rewşa tehde li miletê Kurd bi tevayî jî bike û pê re tehde li miletê Sûrî jî tê kirin ji ber ku Kurd beşek baş in ji miletê Sûrî û girêdanek baş di navbera Kurd û miletê Sûrî bi tevayî de heye. Îro roj gavên têne avêtin ji bo yekrêziya helwesta Kurdî li ser hemû asta û tevlîkirina vê yekrêziyê bi hemû rengên siyasî ê opozisyona Sûrî û guhertinin û guhertinên ku çêbibin di Sûriyê de di pêşerojê de ji bo miletê me bimîne û bibe şirîk wek miletek cihgirtî li ser xaka xwe di Sûriyek nû de, Sûriyek dengê her kesî tê de heyî. Yanî mebesta James Jeffrey yan jî em bêjin seredana James Jeffrey ji bo Rojavayê Kurdistanê û dîtina wî her du aliyên Kurdî ji bo danûstandinên her du aliyên Kurdî Kurdî ye yan ji bo mijarên din jî ji bilî danûstandinên ku di navbera her du aliyên Kurdî de çêdibe wê li gel wan gotûbêj bike. Ji bo yekrêziya navmala Kurdî seredana Rojavayê Kurdistanê kiriye? Belê tişta dibê yekrêziya mala Kurdî ye. Ew yekrêziya mala Kurdî tevl û yekrêziya miletê Sûrî bi tevayî yê ku dixwazin guhertinek rastî di Sûrî de çê bibê di pêşerojê de. Ji wilo jî pêpelûka yekem dana ber çavê xwe û di nav Kurda de tê kirin ev yekrêziya haya ji bo dîtina her du beşa û Berdewamiya kar ji bo vê yekrêziyê di vê dema giring û nazik de. Baş e, şandeyê taybetê Amerîka bo Sûriyê James Jeffrey her du aliyên Kurdî dîtiye yan hîn bi wan re neciviyaye? Belê wek em dizanin her du alî jî dîtine û bi war civiyaye û gelek dan û standin û Daxuyan di civatê de çêbûna li ser yekrêziya miletê Kurd di Sûrî de û çawa herêmên Kurdî werine îdarekirin di demên werê de û çawa wê muşareka miletên dî jî wan pêkhatiya di rêvebiriya vî cihî de û hatina pêşmergê roj li ser xaka welatê xwe û hevpişkiya wa bi rêvebiriya û hîmayeta vê van herêmê kurdî û yên sûrî jî tevayî di Divê weke gotî navçê de. Birêz Hejar dixwazim wê yekê bizanibim Jeffrey cuda li gel her aliyekî re civiya yan di eyn wext de di heman wextî de bi her du aliyan re civiya rûnişt? û mijara yekrêziyê gotobêj kirin. Agahiyên li cem me ku bi her du aliya re bi hev re rûniştiye û gotûbêj baş hatiye kirin li ser rewşa yekrêziya Kurdî li Rojhilat û Bakurê Sûrî. Dawîn pirsyar birêz Hejar li ser dengvedana ku li pey xwe anî bi seredana Jeffrey bo Rojavayê Kurdistanê di li tevaya malperan Facebook rûpelên Facebookê hat belavkirin ku Jeffrey seredana Rojavayê Kurdistanê kiriye. Di di cada Kurdî de karvedan çi bûn, xelk çi dibêjin, heta çi radeyekê geşbîn in ji seredana Jeffrey ji bo Rojavayê Kurdistanê ku her du alî di zûtirîn dem de bigihêjin rêkeftinek giştî û yekrêziya navmala Kurdî çêbibe. Xelk di vê çarçoveyê de çi dibêjin li ser seredana Jeffrey? Bi rastî hew jê meztir û xweştir heye ku mizgîniya yekrêziya Kurdî digihê miletê Kurd. Ma xelkê me çi dixwazin? Xelkê me tadel wa hat, penaber bûn, zilm û zordarî gelek xwarin. Doza wana yekrêziya ji pêşî de jî û heta îro. Berê jî me digot û dîsa em bêjin ê ku bixwazê xidmetê ji kurdayetiyê bike divê li dengê kurdî vegerê. Li helwesta cada kurdî vegerê ka ew helwest daxwaza wê çi ye. Helwesta cada kurdî doh jî û îro jî û sibe jî yekrêziya kurda ye. Ji ber kurd bi hev re bin wê bibine reqemek zehmet keskê nikaribê tecawiza wa bike wê bibine muadel bikevine muadela siyasî de di hundirûyê Sûrî tevayî de wê dewrek wan hebe wê bi dawî jî mafê miletê me bi cih bibe û em ê li cem her kesî pê bilind û mezin bibin. Belê zor spas ji bo yê endamê Emîndariya Giştî ya ENKSê birêz Hejar Elî îro ti mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te.